Li ser vê babetê û ev rêxistina ku hatî ragihandin Rojavayê Kurdistanê û li bajarê Hisiçayê bi taybetî me mêvandariya Mamoste Ciyan Umer e berpirsê ragihandina Şepêla Pêşeroja Kurdî. Mamoste tu bi xêr bê. Xwedê xêr bide. Spas. Belê Mamoste Ciyan, nerîna te de kî li pişt tevgerkirina vê rêxistinê yan va hêzên bi vî şêweyî li Rojavayê Kurdistanê û bajarên Kurdî? Bi rastî gerek yek vegerê Tesrîhatê Beşar el Esed ê ji beriya demekê ku dabû di ser mistewa Sûrî tevayetî tê de gotibû di Cezîrê de Kurd kêmî 36 sedî ne. Taybet jî siyasetê rejîma Sûrî ê ku ev 40 sal li ser Kurdê Sûrî dimeşênin wê mentiqê vala dikin û dixwazin siyasat me li ser wana bikin ji bo ku wê mentiqayê ji wana vala bikin û nebin xwedî hêz. Ji ber ji berê ve metirsiyan rejîmê hebû ji Kurda di wê alî de. Şoreşa Sûrî rabû me dixwest ku Kurd bi rastî dinyayê tev dinyayê digot wê Kurd gelekî ji vê şoreşê îstîfade bikin wê karibin xwe bidine pêş û hêzê xwe çêkin lê mixabin bindestiya biryara siyasî a Kurdî Sûrî di destê PYD'ê de û siyaseta wê na a yeke a bi tenê ku dimeşênê. Em gihandine vê rewşa hanê, em gihandine vê qonaxa ku gelek dijminatî çêbû di navbera me û ew kesê di wê mentiqê de. Diyar e gelek şer hatin vekirin di cebehatina de bi rastî weke Tel Hemîs, Tel Brak ne xaka Kurda ye li wê derê. Yanî Ereb in cîranê me ne li wê derê ne. Rejîm dikarîbû ku xwestibe bi wana re ev bike, dikarîbû wana şerê wa kiriba û wa ji wir avêtiba. Lê bes wexta ku hêzê Kurdî berê xwe didine wê derê bi navê YPK'ê bê, bi navê Asayîşa bê, bi navê ev hêzê ku PYD'ê ava kirine û di wî demê de gelek dijminatî wê çê bibe. Ez bawer dikim ev rêxistina ku we bi nav kirî destê rejîmê tê de heye û ê ku feyde jî dike ji va tenaqudatê ku çê dibin. Yanî îro roj rejîma Beşar el Esed em dibînin bûwa nema ti kes gelekî wilo li ser diaxivê. Wê bêjin DAIŞ û YPG li hev dixin, wê bêjin DAIŞ û Cebhat Nusra li hev dixin, wê bêjin Partiyê Kurdî û PYD ne li hev in. Nema ti kes ser rejîma Sûrî diştexilê. Ji ber wilo di baweriya min de ye kî go va şerê li wir diveke, kî va siyasetê hanê dimeşênê, dikê di xizmeta rejîmê de û nakevê ne di xizmeta Kurda de ne di xizmeta Ereban de. Baş çi pêwîstiya rejîmê ye bi piştgêriya em perebêdan bi rêxistinên wisa bi vî şêweyî ku dijî YPG yan Kurdan li wê derê rabe? Yanî çi pêwîstiya rejîmê bi vê yekê ye? Ew nikare bi xwe vî tiştî bike. Gelo rast e yan jî pirsyarê wisa bê rast e rejîm îdî niha bûwe dijî YPGê? Ne mesela rejîm bûwe dijî YPGê. Rejîm naxwaze ku kes li wê derê bibe bi hêz. Îro roj wexta ku dewletê netewî navdewletî hatin arîkî piştgiriya YPGê kirin û pêşmerge jî çûn li wê derê şer kirin û YPG hino hino dibû bi hêz li wê derê. Ji rejîmê re ev tiştekî nexweş e. Rejîm dixwaze ku her ew a li wir bi hêz bê û ew tenê xwediyê biryarê bê. Ji ber wilo wexta ku YPG piçekî pêş ve diçê, rejîm rêxistina wilo berê wana didê wana ji bo ku wana mijûl bike, xûnê birjênê, meselê tevî lev bike. Wexta ku ev bi ser ve diçin, rejîm wana diberdê ber yanî tiştê ku li Tel Hemîsê çêbûn hîna diyar in me ji bîr nekirine. Miletê me yê Kurd gelek tişta ji bîr dike carê. Sala par wexta ku êrîşî Tel Hemîsê kirin em dizanin YPK hingî kete di xefkekê de rejîmê jê re li wir çêkiribû soz dabûnê de ku piştgiriya wî nebikin. Baweriya min de weke navê ku ji me re hatin 300 400 kesê Kurd hatine kuştin li wir ê ku reş bûn sîlahê YPK'ê. Îro roj eksî çêdibe. Li wê derê bihêz bûn rêxistinê DAIŞ û Cebhat Nusra û êdin berê YPK didê wana û ev tev jî ez bînim ev şerê ku dibin ne di xizmeta wî miletî de ye ji ber dijminatî çêdibe. Lê ev ne di xizmeta Kurda de ye li deverê. Yanî di destpêka axiftina xwe de te got Kurd ti mifayê ji vê şoreşê nekirin. Ji ber çi? Yanî ti divê yanî Kurd bi dirêya di vê şoreşê re çûn, rêyek siyasî ketin nav koalîsyonê de û rêyek dî jî li ser erdê man. Rast e tu fêdê jê nekirine? Bi rastî me dikarîbû em feydê bikin lê bes wexta ku min got me ti feyde nekir ji ber carê dibêje di siyasetê de netaic yanî têne yek ser esasê wana dibêje bê me tiştek bi ser xistiye yan na. Netayicê va siyasetê ê ku li erdê bûyîn jî ê bi taybet yanî nisbeta herî mezin dikeve di aliyê PYD'ê de. Kurd îro koçber bûne, em îro dizanin ji beriya Kobanê 300,000 Kurd hene ji derveyî welatê xwe ne. Li Kobanê tenê 300,000 kes derketin, ev zêdeyî nîv milyon Kurd derketine. Em doh li kampekê ji kampê penabera li vê derê bûn. Ji Kurdekî Efrînê ku bawer bike di Efrînê de 70 sedî ji nava bajar Ereb in. Di Qamişlo de wisa Kurd derdikevin, xaniyê xwe difiroşin û Ereb tên tê de. Lê niha li Rojava her du alî dibine yek êdî rêkeftinekê peve yanî îmze kirine. Tu nabînî ev êdî wek ez bêjim mizgînîke yan geşbîneke ji bo Kurda li deverê. Na mixabin ne ne yekbûn nîne xêrî li ser qaxeta û li Dihokê tenê yekbûn hebû. Îro em bi hinek endamê Polîtbîrowa PDK-S'ê re jî rûniştin û em bi Yekîtî re jî rûniştin di serdana me ya ji Herêma Kurdistanê re teva jî gote ku Îtîfaqiya Dihokê kete hewt xizmeta PYD'ê de. Bi rastî ji ber ku îro PYD niha diyar e PYD dixwaze ku hilbijartina çêkê Tevî ku lêvegerek siyasî heye, ew lêvegera siyasî dibêje divê em ev îdara zatî em serrast bikin û em bihêlin hemû tevgera siyasî ya kurdî cihê xwe tê de bibîne. Bes ti kes ser vî karî nake. Karê leşkerî, biryara siyasî, eskerî dixwestin ku partiyê kurdî. Ev nerîna wa bi wa wisa gotin û nûkete tenê. Ah, gotin ku ku niha. We çi li wa vegerand kak Jiyan? Yanî me ji wa re got, me ji roja ewilî ve me ji wa re gote PYD wê bixê di xizmeta xwe de û PYD ketibû tengayiyê de li Kobanê û bi rastî tişteke dî heye gelekî giring e gerek em bêjin. PYD her tişt li erdê distê wê de heye, leşkerê wê hene, perê wê hene, sîlahê wê heye. Tişta jê kêm bû navdewletî wêna qebûl bikin. Ez em ya em nizanim em nikarin niha hukm bikin li ser vê rêkeftinê ji ber ku heta niha civînên wa berdewam in dibêjin em ê heta hêza leşkerî jî bikin yek û gotinên wa dibêjin em naxwazin geşbîniyê ji milet qut bikin hemû bi hêvî ne ji vê rêkeftinê. Lê ez dixwazim meşrû yanî projeyê kurdan li deverê divê çi bê? Piştî yanî derketina van nerîn van dengên ê gov ne cara ewil ne jî ev ê şofînî. Yanî ev tiştê şofînî cihê şermezariyê ne em li dijî wêna ne 100% û em ji Kesê di koalîsyona Sûrî de jî em dibêjin yanî gerek e hûn hikim nekin li ser Kurda yan elaqeta we danûstandina we bi Kurda re ne weke dibêjin redit fiil be yanî ne danûstandinê we xera nebin bi miletê Kurd re. Îro gelek hêz hene li erdê temsîla wan mileta nakin û heke hûn bixwazin ku bi miletê Kurd re di wê di wa di wê di Cezîrê de jî û di Efrînê de jî berdewam bikin. Jiyanê divê hûn va meşrû'ê şofînîst nekin yanî ti tenazulê ji îştixaliya erebiyê Sûrî ye yanî me ev tiştanê me standiye ji koalîsyona Sûrî a îro got 103 dewlet pê îtîraf dikin gotine em navê Sûrî divegerênine Cumhuriyê Sûriyê fe wexta rêxistine ku li derdikevê dibêje em ê navê na bikine Cezîre Erebiyê Sûrî ye yanî taybet dikevê di xizmeta rejîmê de Û ez bawer nakim miletê ereb li wê derê jî ê ku bi aqil bin di nav wana de vî tiştî dizanin. Yanî divê çi rêyê bibin kurd di koalîsyonê de bimênin yan jî li ser erdê ew bi xwe mafê xwe bibin? Yanî a koalîsyonê bi rastî ji ber dewletê cîhanê tev îtîraf pê kirine divê tê de bimênin û divê hêza xwe tê de bibînin jî wexta ku kurd însîhab bibin ji koalîsyonê wê nekevê di xizmeta miletê kurd de divê ti Li her derî hebê û tu bidê xuyakirin jî çi daxwaza te ye. Lê gerek e bêhtir dext bibê li aliyê PYD'ê jî ku wana qebûl bike li ser erdê. Em dizanin îro Partiyê me yê Kurdî û Encûmena Niştimanî ya Kurdî li erdê bi rastî nemaya. Yanî ev anê jî tev jî gazinda dikin ji PYD'ê û Demê te te wa dît van encaman te çi ji wa xwest yanî te xwestine ji wa xwest? Erê me ji wa xwest me got îro hûn di lêvegereke siyasî de ne û em xwe dibînin piştî ku ew sê partiyê nêzîkî PYD'ê ji nav Encûmena Niştimanî Kurdî derketin em dibînin îro roj meşrû'ê me yek e, projektê me yek e. Em dixwazin ji we di vê lêvegera siyasî de hûn biryarekê bistênin Ji aliyê vê hilbijartinê ê ku PYD dixwaze ji alîkî tenê ve çêke di rê pêşiya we ne yan jî hûn ê xwe ji lêvegera siyasî derxin, hûn ê tehdîd bikin ku hûn va hilbijartina berdewam bikin em ê ji lêvegera siyasî derxin yan jî herin hûn sindoqê xwe dênin li bajarê kurdî û hûn jî hilbijartinê xwe bikin ji bo ku hûn bêjin ne PYD tenê ji ber em dizanin ku PYD va hilbijartina tenê çêbike netaceyê ne marûf in û PYD dixwaze bi rastî Dewletê cîhanê dixwazin hilbijartinek wilo çêbê. Wa çi got? Wa çi got? Wana. Wana got ku em ê di nav partiyê xwe de bi rastî jî Yekîtî jî û partî jî Partî Demokrat Kurdistan Sûriye jî tev jî weke me difikirîn û gotin ku em ê di nav partiya xwe de biryarê bistênin. Hatine îro civînê dikin jî li Hewlêrê û em ê mihawile bikin biryareke hevbeş di nav Encûmena Niştimanî ya Kurdî de bistên û heke Me nekarîn biryareke hevbeş bistên, hineka got jî, ez navê wan bi nav nakim niha, gotin ku em ê biryareke ji aliyê xwe ve bistênin. Belê. Belê Jiyan Omer berpirsê ragihandina Şepêla Pêşeroja Kurdî gelek spas tu me re amade bûyî. Spas.